Şikefta Yenişkê sererayê ku cihekê şînwarî ye, cihekê geşt û guzarî ye jî. Û piraniya caran li destpêka werzê buharê û ta dumahiya werzê havînê ya ji geştiyaran pir bû. Lê di niha de weko geştiyar bi xwe jî dibêjin, rêja geştiyaran zûr kêm bûye û ew ên qesta vî cihî jî dikin bi tiblên desta dihêne hejmartin. Rastî cihekê gelekî xweş e bes ji egerê van kawdana ev cihe kêm kêm xelk têne heyre bes me divêt ev kawdana çêbin û ev cihe piç piçe xelk gelek gelek bêne heyre. Me qesta seyranekî kiriye. Me diviya em serezana vê şikeftê bikin. Çunku gelek xelk behsê dikin û cihekî geşt û gozarî ye. Ji ber vê me qesta kiriye. Taban ferqa heye bes her ya baş e. Ji ber wezî qeyran e. Xwediyê vê cihê gozarî jî kêmbûna geştiyaran bû kawdanê niha bi giştî Iraq tê de diborît û herêm bi taybetî. Rastî jî berî nûke gelek xelk xelkî qesta me dikirin, xelkekî biyanî bû. Belam ew nûke em bardoxê tê de bardoxekî bi çekê xirab e layenê asayîşî. Lewma em dişên bêjîn ku xelkî biyanî nayê di qesta me ket. Belam xelkê navxwe em şên bêjîn xelkê me yê bi xwe yê Kurdistanê qesta me dikin. Bes ew jî bi şîweyekê kêm neştî berî demê nûke ne an em şên bêjîn salê rabirdû. Şikefta Înişkê şikefteka siruştî ye. Di saloxetên xwe de wekû şînwernas dibêjin. Pitir wekû perestgeheka zeredeştiyan ya diyar e. Û li salên hefteya de wekû nexweşxanek ji bo pêşmergeyê dihate bikarînan. Û di niha de bi fermî wekû cihekî guzarî dihête niyasîn. Lê li van salên dawiyê rêja geştiyaran bo vê şikefta mêjûyî guzarî kêm bûye. Nihat Gulemarî NRT, Şikefta Înişkê li sinûrê Nahya Sersinkê.